شەو باش گەلی هەواڵان دەمێکی درێژ ناوبەردا دیسا ئەم بە مجارێکێتن ئیشێک ji dixwazin gengêşiyekî yan jî em bijin hezir meşandinekî bi sûd bi kêr vê şevê bi we re parve bikin. Hevalên hêja wek hûn dizanin ev du sê salin zêdetir belkî 4 sal yan 2014 vir de gengêşiya serxwebûnê, devletbûnê yan jî nedewletbûnê di jiyana Kurd de pir bi germayî dewam dike. Alîkî de hemin gengêşiya devletbûnê ji bo cîhana Kurd, ji bo hizra Kurd pêşketinekî mezin e. Genebe bi salan ev gengêşî hatibû texîrkirin, hatibû ji bîrkirin. Îro ev gengêşî heye. Hemin li gel gengêşî jî gelek em tiştên negatîv jî dikarin têda bibînin. Lê îro ez tiştekî nû dixwazim parve bikim. Tiştekî nû em gengêşî bikin. Me bi salan got welatê me hatiye parçekirin. Welatê me piştî şerê yekemîn ê dunyayê weke herkes dizane bi projeyeke navneteweyî, bi sîstemeke dagirkeriya navneteweyî li Lozanê welatê me hat çarparçekirin. Ev rewşehanê berdewam dike. Di heman demê de di vî parçekirinê de welatê me ji aliyê 4 dewletên dagirker, tabî ev dewletana tenê nebûn. Ew dewletana tenê bana wisa bi hêsanî nedikarin welatê me parçe bikin û dagir bikin. Genebe şertên şerê yekem de, şerê yekemê dunyayê de hêza me jî hebû. Me jî dikaribin tişta bikirin. Lê sîstemekî navneteweyî her dewletê dagirker bi hin alîkariyên hêzên dunyayê welatê me parçekirin, li ser welatê me dewletê xwe ava kirin û di her 4 perçê Kurdistanê de jî ez dikarim bêjim hema aynî rewş gelek nêzîkî hev qet mafekî ji bilî henase dan û standinê qet mafekî me nehat dayîn. Di vî navberê de navê Ermeniyan derket, belê jenosîdekî mezin jiyan, lê aynî jenosîd hema em jî jiyan. Di sed sala destpêka sed sala bîsta da 700,000 Kurd di her 4 perçê Kurdistanê de bûn qurbanî. Bersiva vê 700,000 Kurd qet tiştekî bû. Ermeniyan hatin jenosîd kirin, lê dewletekî wan çêbû. Cûyiyan hatin jenosîd kirin, dewletekî wan pir mezin, pir bi xurt hat çêkirin. Lê me hema qasê wan me bedel da, eger em aliyê welatê xwe mezinbûna welatê xwe bifikirin, yanî em û cûyî ermen em nikarin werin berhev kirin. Em aliyê ax da jî, aliyê dîrok da jî, aliyê kultur da jî 10 cara ji wan, 20 cara ji wan mezintir û xwedî kokek, xwedî kultureke, xwedî dîrokeke pir mezin in. Welhasil yekemîn dawiya şerê yekemîn de em welatekî dagirkirî hatin parçekirin. Li vê derê tiştekî pir giring heye. Di vî parçekirinê de milletê Kurd ji her 4 parçe, ji her 4 aliyê de jî hema her sal, heta salên 38 yanî dawî kokbira Dêrsim eger em bigirin, qet axekî Kurdistanê de bê serhildan, bê berxwedan dem derbas nebû û gelek balkêş e hemî serhildanên Kurd hedefê wan dewlet bû. Koçgirî dewlet bû, Agirî dewlet bû, Dêrsim dewlet bû, Sêd Riza, Şêx Saîd Efendî, Xalpekî Cibrî ji xwe navê partiya wan Komîta Îstiqlalê Kurdistanê.
اسم کو شماوت برزنجی بارزانیان همی هدف دولت بو قاسی امکانی خواه قاسی هم بجن درفت خواه دخواستن ستاتویه که نتوی به دست بخینه هنجیا دا یکسر دولت هنجیا دا هم بجن وک اتونومی هنجیا دا فدراسیون لی حوال نجی او هر سجی yani devlet serbxwe federasyon jî otonomî jî daxwazeke netewî ya devlet bûyê ne. Wê demê dinya ji ber ku du beş bûbû aliyekî Sovyet, aliyekî Amerîka û Ewropa yani sîstema kapitalizm û sîstema sosyalizm mixabin heta mihabatî jî xwe em ê mihabatî jî hinek behs bikin davî sîstema emperyalizm yani devletên mezin bi tevê devletên biçûkê dagirker Tirk û Ereb û Faris bi hev re astengî kirin û Kurdistan parçe kirin. Yani Kurdistan şerê yekemîn ê dünyayê de ji aliyê dünya hat dagirkirin. Ne hêza Tirka, ne hêza Ereba, ne hêza Farisa bi tenê serê xwe welatê me parçe kirin, tunebû. Ji xwe hûn mêze dikin bo mînak serhildana Şex Seîd Efendî û Xalid Bekî Cibrî Komîteya İstiqlalê Kurdistan hemî Kurdistan bi dest xistibû. Di nav sê meha de hemî Kurdistan ket destê. Yê herî stratejîk Elezîz bû ew jî hatibû girtin. Lê wexta Diyarbekir were girtin yani Amed were girtin Fransiyan alîkariya Tirka kirin ji nav axên xwe 20,000 eskerên Tirk û çekên mezin giran derbasî Kurdistanê kirin dan sekilandin. Kurdistan dan sekilandin yani Fransiya nehîştin. Ji xwe İngîlîza berê de nedîştin. Li şerê Ehsan Nurî Paşa da hûn dizanin yekem car Kurd bi tenê îmkanê xwe bi îmkanên gundîtiyê rênçber Ehsan Nurî Paşa bi fikrê xwe em bêjin mezin bi serê xwe bê îmkan bê dewletê din dewletek ava kir 3 sal di wî zehmetî de meşand başê İran û Sovyet dîsa alîkariya Tirka kirin ji aliyê Azerbaycan rêdan Tirka çûn ciyayê Agrî dorpêş kirin bifikirin 100 balefir operasyona Agrî kiriye. Tirka da balefir tunebû çawî. Ji ku anîn wan balafira? Dinya dawan û 60,000 esker. Di hemberî wan de 500 pêşmerge. 500 şervanên Ehsan Nurî Paşaya bûn. Vêya min çima got hevalînêja îradeyeke mezin siyasî ê milletê Kurd hebû ji bo dewlet bûn. Em bi şertên îro bînin berhev. Ew şertên ku berî 100 sal û niha bînin berhev milletê Kurd li gor wî demê 100 car zêdetir xwedî hêz e. Xwedî hezb, xwedî yani rêxistin û her rêxistinekî pêşmergên wan yani îro eger em hejmarekî bidin nêzîkî 500,000 Kurdên çekdar ji bilî cangoriyan ji bilî qurbaniyan û bi hemî derfetên xwe jî nexistine mijarê. Eger hemî Kurdistan derfetê xwe têxe îro milyonek çekdar dikare peyda bike. Ji xwe ê halê haldir aniha rêxistinên Kurd PKK, YNK û Partî Demokratîk Kurdistan, Hezbê Demokratîk Kurdistan ê Rojhilatê hezbên me yên esasî û pak yani eger evan çekdarana ev şervanên Kurd pêşmergên Kurd werin cemhev îro ne dewletekî du dewlet jî dikarin ava bikin ev hêza wan heye li hemberî wan de jî dewletên dagirker ne berê 100 sala aniha rewşa wan gelek xirab e. Hûn dizanin Sûriye û Iraq êdî dewlet nayên qebûl kirin. Yani ev her du dewlet nînin. Eger Iraq Kurdistan nebe, herêma Kurdistan nebe Iraq nikare xwe bide berdewam kirin. Şerê Daişê de hat îspat kirin. Bajarê xwe herî muhîm di 24 saat de teslîmê Daeş kirin. Sûriye jî wisa ye. Îro Rusya hinek vekişe Sûriye tune ye. Yani Esad ne serotekî ye îro ne hêzekî ye û ne jî dewlet e. Bi zorî din sekinandin. Sedem çi ye? Ji ber ku ew statîkoya Rojhilata navîn tê guhertin
Irak و Suriye biçin tişteknû têre çêve. Yani Kurdistan gere çêve. Eger Kurdistan çêneve ew divê xwe berdewam bikin. Îja niha Kurdistan çawa çênabe li vê derê ez ê fikrekî nû em gelek gêşî bikin. Li Kurdistana Başûr û Kurdistana Rojhilat dagirkirî nîne. Yani ew statiya ku berê em behs dikin tune ye. Yani Kurdistan wexta em behs dikin, Kurdistan êdî welatekî parçekirî ye, lê ne welatekî dagirkirî ye. Heta em dikarin hinek ji bo Rojhilat û Bakur jî ev tişta bêjin. Çima ez vêya dibêjim? Hevalên hêja welatekî ji derve ji aliyekî hêzekî din bi du şekil dikare bi dest bixînin. Yek rêya dagirkirî, du rêya Erebî dibêjin îlhaq. Em dikarin bêjin dagira rizayî, dagira bi daxwaz. Hinekî peyvekî şermî ye, lê mixabin ev tarîf, ev navkirina ku ji bo Kurdistan me diko welatekî dagirkirî, ew hêdî hatiye guhertin. Berê 10 sala da dest pê kiriye ev guherîn. Yani Kurdistan êdî bi tenê darê zorê, bi tenê metoda dagirkirî nehatiye bi dest xistin. Kurdistan dikare ji aliyê din qene bi du perçê xwe yan sê perçê xwe bibe yek û rizgar be, lê mixabin rêxistinên Kurd wiya naxwazin. Ji ber vê yekê em nikarin bêjin Kurdistan mîna berê dagirkirî ye. Kurdistan eger mîna berê dagirkirî be, tu azadî bixwazî nexwazî, tu serxwebûn bixwazî nexwazî, dewleta din bi hêzet tê lê dixe te dikuje dest te digire. Ama îro ev tişt nîne. Îro hin hêzên me bi tevê dewletên dagirker îtifaq dikin, yani peyman çêkirine. Bo mînak YPG û rejima Esad û PKK bi Îran, YNK û Îran. Dîsa hezbên din jî îtifaq çê dikin. Mesela em bêjin di navbeyna têkiliya Herêma Kurdistan û Iraq de jî têkiliya dagirkerî tune ye. Tamam, em dikarin bêjin milletê Kurd serxwebûnê xwest, lê ew xwestina milletê Kurd çi qas pêk hat, çi qas gerekî wan bicî bû. Eger gerekî wan bicî bûya, îro Kurdistan serbixe bû. Yani têkiliya Iraq û Herêma Kurdistan, Başûrê Kurdistan ne li ser zorê ye. Tenê li ser zorê nîne. Ew peymanê dîsekine. Wî çaxê em dikarin bêjin Kurdistan êdî nîv azad e. Yani îrada me ew ê pêşeroja me bide diyarkirin. Eger em serxwebûnê bixwazin, ew rewşa ku otonomî, kanton wan tiştana vegere ber bi serxwebûnê. Eger em serxwebûnê nexwazin, yan ev stû berdewam bike, yan jî pêşeroja jinû ve em werin dagirkirin. Li vê derê dixwazim tiştekî bêjim, ev pir giring e hevalên hêja, çima rêxistinên me ev yan jî em berdewam bikin. Bo mînak eger em dewletekî ava dikin û ala me heye, al sembola dewletê ye. Eger ala me ji aliyê Farisa, ji aliyê Ereba, ji aliyê Tirka were bêrêzkirin, were li hember vî pîroziyê eger bi şeref û heysiyeta me re bixwazin bilîzin, ev di milletê Kurda yekitiyek çê dike. Ew milletê Kurda li dijî Ereba û Farisa hêrs û kerbekî mezin çê dike û eva milletê Kurd dike yek, dikare ev bêrêziya li gel ala me hatiye kirin, eger Tirk yan jî Ereb yan jî Faris ev tişt bikin, dikare milletê me motîve bike, milletê me ew tenaqudiyên di navbera xwe de, ew dijberiyên di navbera xwe de texîr bike û bo demekî bibe yek û dewleta xwe ava bike. Ji ber vê yekê sîstema dagirkerî xwe diguherîne. Ev tiştê ku dixwaze bixwe bike, bi destê rêxistinan dixwaze bike. Rêxistinên Kurd mixabin. Li vê derê mijarek heye. Çima? Çima îro gengeşiya serxwebûna Kurdistanê di navbera me û Tirka, di navbera me û Farisa, di navbera me û Ereba nîne, di navbera me bi xwe de ye. Çima Kurd bi Kurd re gengeşî dike dewletekî netewî bibe yan nebe. Dewletekî serbixwe bibe yan nebe. Bifikirin rêxistinekê serxwebûn rizgarî xas şer dike, qurbaniyan dide,
بۆ مناک لە ڕۆژاوایان باس بکەن قەحرەمانیەک مەزن پاشێ bi Esad re êrûne û lava dike û ser de jî dibêje şertê me yekemîn Sûriye perçe nebe. Tiştekî pir balkêş e. Temam, tu dikarî vêya bêjî li berî vêya ev ya gere Esad bêje, tu nebêjî. Yek, tu di ew bêje jî mafê te heye tu hin şerta tê xwe pêş bêjî evana bikî paşê tu dikarî Yekîtiya Sûriyeyê biparêzî. Eger tu vana nekî em qebûl nakin. Yekemîn şertê dewleta dagirker gere bibe em welatê xwe parçe nekin, rêxistina herî mezin dibêje em naxwazin Sûriye parçe be, em naxwazin Tirkiye parçe be, em naxwazin Îran parçe be. Di ser de jî hûn dizanin 2016 em wek îxanet bi ziman dikin Rûsyaya jî dayîna Kerkûkê lê aliyê navneteweyê de wexta ev ya binirxînin kes nabêje Kurd jî Kurdara xiyanet kir. Ew dibêjin Kurd îlhaq daxwaza îlhaqê kirin. İlhaq çi ye? Yani tu dewletekî dagirker gazî dikî dibêjî were me biparêze. Mixabin di bîrdoziya Kurda da, bîrdoziya netewiya Kurda da şikestinekî wisa mezin heye em vêya tê nagihêjin. Statuya welatê me tê guhertin haya me jî tune. Statuya welatê me, welatekî dagirkerî du şêwe dikare were guhertin. Yek bi îrada me. Eger bi îrada me, bi viyana me çêbe, em evî yan otonomî, yan federasyon, yan jî dewletekî serbixwe ve dikarin bi dawî bikin. Lê ji ber ku dewletên dagirker û hin dewletên alîgirî wan dizanin ev potansiyel dê milletê Kurd de heye, ji bo ku milletê Kurd vî mafê xwe bi kar neyîne, bi destê rêxistin û hêzên Kurda ev her sê tişt otonomî, federasyon û serxwebûn ji wan yek pêk neyê bi navê dewletên dagirker bîrdoziya dagirkerî di hundirê me de tesîs dikin, desthilatdarî dikin. Eger em vêya bêjin xiyanet, miyanet ev çi dibêjin bêjin ama realîtekî heye dewlet welatê me, milletê me bi aliyê hêzên me ne aliyê dagirkeran bi aliyê hêzê me bi dagirkeran ve tê girêdan. Ev rewşekî nû ye û pir girîng e. Hevalên hêja hin dem henin dîrok dinya mezin guhertinên mezin dixwaze. Hin dem henin dinya bi guhertinên biçûk jiyana xwe berdewam dike. Dema Komara Kurdistan çêbû 1947 guhertinên mezin temam bûbûn. 46 hûn dizanin 45 şer xilas bû. 46 êdî sîstemeke nû di dinyayê de çêdibû. Em jî dibêjin polîtîka, stratejiya detantê yanî di navbeyna sosyalîst û kapitalîst da dünya hat parçekirin, parvekirin. Statûka hat çêkirin. Li gor vî statûyê jî hem sosyalîst de hinek tavîzdan hem kapitalîst de hinek tavîzdan dünyaya da aşiteyekî îdareten de berdewam kirin. Ew aşîtî ji bo pêşerojî bû. Ji bo pêşerojê xwe hêz bikir ji bo wî bû. Di wî navberê de çend welat jî hat xerc kirin. Yek ji wan Yunanistan û Latîn Amerîka jî hin welat wisa hat xerc kirin û yek jî Komara Kurdistan. Di vê demê de ji xwe Pêşeva Qazî Muhemed eger biryara berxwedanê nedabe, yek sedem jî ew e Qazî Muhemed însanekî pir mezin û zana bû. İnsanekî bi rastî di nav serkirdeyên Kurda da yekî mîna Qazî Muhemed pêşerojê bixwîne jiyanê yani her alî de yani însanekî em bêjin oldar lê pir modernîst. İnsanekî netewperist, netewperwer lê pir humanîst. Mirovekî zana lê di heman demê de serokê gelekî yani ew taybetiyên ku Qazî Muhemed de heye ew kombînazon gelekî taybet e. Mesela hin serok dikarin pir qehreman bin, hin serok dikarin pir zana bin, hin serok dikarin taybetîkê wan hebe. Lê Qazî Muhemed gelek taybetiyan û esas jî ew netewperweriya ku di rihê xwe de daye yekkirin bi rihê xwe re kirî yekkirin yani ew dilsoziya ku wî de heye wexta evan hemî em difikirin Qazî Muhemed roja ewil da biryara serokkomarî wexta da
jiyana xwe dabû pêş yanî mirina xwe xwe fedakirina xwe dabû pêş. Lê wexta çil û şeş biryar bidin ku ew General Mele Mustefa Barzanî biryar bidin ku em çi bikin ji pêşûnde, ew biryara berxwedanê eger nedabe, Gazî Muhemed Dunyayê de wî rewşê dît. Yani em Ehmed Arif heye şair dibêje êdî biryar hatibû dayîn. Êdî cinazê me li ku derê were parça parça kirin, ew jî hatibû destnîşan kirin. Ji ber vê yekê qenebe vê gavê vê prosesa hanê bê trajediyekî mezin em derbas kin û hêzên mayende yani Mele Mustefa û pêşmergên wî pêşerojê de vêya berdewam bikin. Milletekî de dewamiyet yani berdewamkirin pir esas e. Bo mînak di hin deverên me de ev pêk nehat, Kurdistan xesaretên mezin dît. Yek ji wan Dêrsim e. Dêrsim ew qas welatekî dewlemend, ew qas berxwedanên mezin, berxwedaneke dirêj 1921 koşkirî dest pê dike heta 38 yani 17-18 sal tu berxwedan dikî. Dema Osmaniyê de jî ew fikir, ew remana tasawuf, ew Kurdistanî ya hêz yani Seyid Rıza ez kirmanckî me, welatê me Kurdistan e, dibêje ez generalê Kurd im yan jî Elîşêr balafirên dagirkeran nikarin ji esîmana min derbas bin. Ez welatekî dewleteke wisa dixwazim dibêje. û tevî hevjîna xwe pêşengiya şoreşekî mezin dike. Evane hemî pir taybetî biborin hevalê me ja wek vegot Dêrsim ew navberdayîn di demografî, di kîmya, di giyanê Dêrsim de guhertina çêkir. Îro em terin bi rastî gelek aliyan da Dêrsim nas nakin. Yani Sivas taybet koşkirî. Yani tu Elîşêr Mirzedikî yekemîn serhildanê Kurdistan sed sala bîsta da û bêminnet û serhildanekî radîkal îro terî Kurdbûna wan bajara tê gengeşî kirin. Sara, Dîvliyê, Sûşerî, Sivas. Eyn tişt bû Dêrsim jî. Gotina min çi bû? Gazî Muhemmedî Nemir pêşewa dixwast dizanibû ev potansiyel heye, îro em hatine xerç kirin û êdî em çi bikin encamê nikarin biguherdin, qenebe berdewama vî şoreşê nêsekinandin ku pêşeroda yan Rojhilat yan jî Başûr dîsa ew rewş derkeve û gotina wî jî derket bi rastî hem li Başûr hem li Rojhilat derfetên mezin derketin. Heta li Rojhilat jî demekî Federasyon Nemir Qasımlû hat ava kirin. Li vir dixwazim çi bêjim? Îro rewşa me yek bi aliyekî ve pir mezin e. Çi ye mezin? Hêz derketiye meydanê, ew hêz xelet were bikaranîn jî hêzekî mezin heye, netewperweriyeke, netewperestiyeke bi salan e hatiye tevzandin ji nû ve derketiye meydanê vegeriya hêzeke potansiyeleke mezin, ev tiştekî pir pozîtîv e. Yani şansekî me mezin heye ji bo sed salê em vî hêza xwe vegerînin statûyeke netewî, vegerînin yani ji xwe hilweşaneke serûbûneke mezin e were jiyandin. Gelek felezofên girîng dinyayê vêya dibînin. Yani Noam Chomsky û wekî wî gelekî sosyolog û stratejî mezin dizanin, rojhilata navîn de û dinyayê de mezin tiştên mezin e weriguherkirin. Yani Ewropa her çi qas îro aliyê statûya xwe da dinyayê de herî saxlem ku neyê guhertin Ewropayê, li ser li Ewropa jî tiştên felsefî û zanistî tên gengeşî kirin ku dewlet sînor weriguhertin û berî yekitî çêkirin, niha hineka vedixetin, hineka tevlî nebûn. Yani pêşeroj da Ewropa tê de, Ewropa jî tê de hemî dinyayê da guhernek mezin were çêkirin. Ji ber ku potansiyel hatiye guhertin. Bo mînak em niha bifikirin dema şerê yekî de şerê duyem em bêjin. Erê şerê duyem 1943-44 da artêşa Iraq artêşekî mezin bû. Li hember Kurda dikaribû careke ve 23,000-40,000 esker bi yek rêjê derxîne û bi tevê İngilîzan dagir bike. Aniha rêxistinekî çêkirî Daeş di roja de Iraq belav kir. Yani ew hêza şerê duyemîn de Iraq êdî tuneye heta demekî dirêj ew çê nebe. Ji ber ku Iraq
Revşa me dünya ber şerî dema yekemîn de aynı bir demê dişî. Sê parçe bûye. Alî olî, alî coğrafîkî, alî siyasî. Zêdetir, parça parça bûye. Yekhevbûna wê demekî mezin dikişîne heta ne derfete jî. Aynı de ji Sûriye xirabtir e. Yani Sûriye niha şer xilas be, Esad carke dibe serok, hikûmet çêbike, 5 sal nikare bimeşîne. Ji ber ku ew kevirge hejiyan ew çû, êdî ji nû ve çêkirina wî şert e. Yani çawa cam tişkî parça parça dibe, tu bi zelqandan ew camê dikarî mehekî du me pencereyê xwe bikirî, paşî bayekî lê dixe û parça parça dibe. Camekî nû ew çêbe. Türkiye, İran jî li ber şêmika wî tiştê de ne. Yani ew li ber wî ne. Halê Türkiye bikeve rewşekê Iraqyan ji Sûriye ê Îran jî temamî maye ser hin tişta yani brûskekî, çirûskekî borin derkeve dikare ji Sûriye û Iraq jî xirabtir bibe. Li dema Kurda mêze dikî. Ji ber ku 100 sal daîm şer kirine. Şerê partîzanî, şerê pêşmerge, şerê axparêcî, şerê bîrdoziyê, şerê edebiyatê, şerê zimanê o minak. Evana wisa polîtîze bûne ku çiqas di van vê hêza Kurd çiqas xelet bikartînî bîne, xilas nabe. Lê em gere hişyar bin. Bi rastî hêza me per xirab tê bikaranîn. Mixabin ez ê niha tiştekî bêjim, belkî hinek hevala jî bêeciz bin yan jî ama ez dibînim îro ew potansiyela milletê Kurd ew rêxistinên ku heyî hevdû nabersivîne. Yani em bêjin îro PKK, YNK û Partî Demokratîk Kurdistan jî êdin jî hemî jî rewşa milletê Kurd çi ye? Êdî milletê Kurdistan ji nîvî zêdetir ji destê ji statûya dagirkerî derketiye. Derketiye bajar destê Kurdan hene. Dagirkirtin o dar. û hêza Kurda jî heye. Heta dagirker muhtacê Kurda bûne. Yani bajarê Esad em rizgar dikin. Raqa me rizgar kir. Min bîstîn gelek bajarên Iraq me rizgar kir. Li Bakur jî aslında hinek rewş bûye. Bakur me dev jî berda. Me gerîla xwe kişand. Türkiye teze nefesilde yani. Em bixwazin dîsa Tirkiye dikarin aciz bikin. Aynı ji bo İran jî. İran hûn dizanin rêxistinekî mezin girî dayî PKK hebû de vê gavê dev jî berda demekî dirêj 10 sal şer nakirin. Eger şer bikin İran dikare behece jî. Evana projen ji bo ku Tirkiye û İran dixwazin vê demê bimîne. Lê em were ser xwe. Madem ki em ser axaxa şer dikin, em bedel didin, em qurbanî didin û gelê me dikişîne, zarokên me dimirin. Bajarên me hildiweşin. Baş e çima em hêza ku me daye bersivaya em naxwazin. Çima? Yani bifikir me berê jî gotibû, ji bilî rêxistinekî me mezin, qet kesek behsa devlet ya serxwebirî nake û ser de jî dij derdikevin. Çima? Gel ev rêxistinê hemî xaîn in. Ji min pirskin ez dibêjim xaîn ama çareserî nabe. Yani ji bo min helbest çi ye di welatekî dagirkerî de em bi Fransîfanan bifikirin eger tu serxwebûna welatê xwe nexwazî tu li cem dagirkerayî. Berê her tiştî tu serxwebûna xwe dixwazî ama serxwebûn bi dest xistin û nexistin mesele hêzê ye. Ew rêxistinên ku dijî em bêjin Mesûd Barzanî derdikevin yan jî Partî Demokratîk Kurdistan derdikevin nabêjin hêza me tune em nebin ser bi xwe. Tiştek wisa nabêjin. Yek dibêjin hewce nake, yekî PKK û YPG bingeh de dibêje em dijî dewleta netewînin. Dewleta netewî xirab e dibêje. Dewleta netewî xirab e ama Esad û Sûriye û Tirkiye, İran ew xirab nînin. İran xirab nîne, tekîlê wan heye bi hev re dewam dikin. Ew tiştek din ye. Çima ew fikir derketiye ew bêjim. Êdî tu hineka jî bê sedem dibêjin. Mesela YNK çima dije nabêje. Tek sebebî heye mîna Newşîrvan Mustefa jî diko. Eger Barzaniyan dewlet çê dikin, ew dewlet Barzanistan e ê eşîra em qebûl nakin. Ê baş e dewleta eşîra madem ki dewleta eşîra ye, hoza ye, tu bikeve nav ji hoza qûwettir be dewletekî modern çê bike. Yani wexta ez devletê bixwazim Barzaniya hez nekim, ez mecbûr im ji Barzaniya zêdetir, moderntir projekê bidim. Ew proje ji tune. Ne YNK heye, ne Goran heye, ne çi dibêjin yek tiştekten ê dibêjin. Iraq ji Barzaniya baştir e dibêjin. Yan jî em bêjin li yekî Tirkiye bêje, Tirkiye Bakur bêje Erdogan ji
PKK jî Abdullah Öcalan baştire. Tiştekî wisa kirêt yani. Ev tiştana naygotir. Çünkü Kurdekî dilsoz, Kurdekî xwedî exlaq, rewişt hebe, ew bêje xirabtirîn serokê Kurd ji baştirîn serokên dagirkeran baştir e. Mesela ji bo min ez sedî nû du neh jî hemî gotinên wê red bikim jî Öcalan li hepsê ye ji hemî serokên Tirka baştir e. Xilas. Ev mesela xiretê ye yani. Ez xiret vêya qebûl nakim. Öcalan Kurd e xilas. Ya jî em bêjin kê dibe birav be. Dawiya dawî da dewletbûn yek daxwaz e, du şiyan e, sisê xiret e û siyaset e. Niha em hatin dîsa ew mijara ku îlhaq mesele îlhaqê çima em welatê xwe ji destê dagirkeran rizgar dikin û paşê çima em hêzên din gazî dikin dibêjin werin dewlet xwedî derkevin. Bo mînak Nêfşîro Mistefa jî wisa kir, Goran jî wisa kir, Yeneke jî wisa kir, Kerkûk be bi destê xwe da. Paşê Silêmanî jî heta em dibêjin biqetînin Silêmanî girêdayî Bexdayê bikin. Hin rayedarên PKK jî ya dibêjin li Rojava mesela em bêjin pêşmergeyên roj qebûl nakin ama dibêjin eskerên Sûriyê birawere başerê me parêze. Baş e, li vê derê YPG îradeyekî li Rojhilatê xezer kiriye Rojavayê. Yani îrada yê PYD heye. Ew PYD îradaya xwe ji bo rêyekî netewî bikarbîne yan rêyeke hezbî rêxistinî bikarbîne. Li Bakur jî aynı tişt yan jî li Başûrê Kurdistanê jî. Li vê derê em dibînin rind xirab, kêm zêde yê ku ez dewleta siyasî, dewleta serbixwe dixwazim, ew mafê min e, îro yan sibe ez bi dest bixînim, kê ev tiştana bêje, eva helwestekî netewî ye. Di wê helwestê de çi qas dilsoz e, ev gengeşiyekî din e. Ez jî divî biborim, di vî meseleyê de hinekî em bêjin tebîniyê min jî henin, em bêjin hinekî gumanîmiz jî henin. Lê ev normal e. Yani di welatekî da ya tabî ya xwezayî ew e ku hemî rêxistin serxwebûna Kurdistanê bixwazin, lê hinek ji wan kêm dilsoz bin, hinek ji wan zêde dilsoz bin. Ev gengeşiyek din ye. Lê berê ku em dilsoziya rêxistin û serokan gengeşî bikin, divê em berê mêzekin ew çi dixwazin. Aniha diyar e vekirî ye. Pênc rêxistinên me serxwebûnê naxwazin. Eva wexta em sed sala berê sed salê em bînin cemhev, hemî rêxistin û serokên Kurd a Elîşêr, Ehsan Nûrî Paşa, Xalpekî Cibrî, Şex Seîd Efendî, Şex Mahmûd Berzencî, Barzaniya, Simko, Qazî Mihemed, Pêşeva Qazî Mihemed Nemir. Heta wê demê hemî serkirdeyên me gotine dewlet. Rind xirab, modelekî dewlet. Ne belkî dewletekî mezin be jî ama dewlet gotine. Yani em jî re dibêjin viyaneke siyasî. Ev tiştekî pir tabî ye milletekî ji bo xwe rêvebirinê desthilatdariya siyasî bixwaze, desthilatdariya netewî bixwaze. Lê ne normal e ku milletekî ew desthilatdariya siyasîya xwe teslîmê dewletek din bike. Bo mînak çima em rêxistinên Kurd, bo mînak YPG çima nikare bêje Partî Demokratîk Kurdistan tu pêşmergê xwe bîne vê derê alîkariyan bike heta tu min rêve bibe. Yan jî Partî Demokratîk Kurdistan çima nikare ji yekitî re bêje, yan jî yekitî jî Partî Demokratîk Kurdistana çima nikare bêje tu min rêve bibe heta Iraq min rêve bibe. Bira heta Esad bikeve axa min, bira pêşmergên Kurd bikevin, yan jî heta Tirkiye bikeve pêşmergên Kurd bikeve. Çima vêya nabêjin? Ev pir giring e evalî nûje. Ev dide diyarkirin pêşerojê de dagirkeran ji ber ku li ser axa me bi me re şer nekin, çünkü bi me re îro çi şer bikin ew wenda bikin. Eger em helwesteke netewî bi dest bixînin, yani dagirker di her projeya xwe de wisa dikkat dikin ku em wek rêxistin neyên cemhev. Em bêjin yekitiyek netewî ava nekin. Ji bo wî jî di hêzê xwe di hundirê me de rêxistinê dikin. Yani êdî temsîla her dewletên dagirker di hundirê me de heye. Eva tiştekî nû ye. Dîroka Kurda da ev çê nebûye. Bo mînak sed sal jî derbas bibûya Şex Mahmûd Berzencî û Elîşêr hevdira şer nedikir. Çünkü ew jî dewlet dixwaze, ew li Dêrsim, ew li Silêmanî dewlet dixwaze.
اگر در فتوان هەبیە وی ئالکاری هەفتوو کردبانە حتا ئەم دکارن بێژن بۆ میناک تێکیلیا شێخ سەید ئەفەندی و سەید رزا دا jî aynı tişt heye yani tevgerekî li Dêrsim tevgerekî zêdetir aliyê Dicle heta Amedî jî bar heta Amed hêzekî mezin henin ne ku jî hevdû şer bikin yan jî ez dewlet naxwazim tu dewlet dixwazî na karibin hevdûra alîkarî jî kirine alîkarîkî belkî pir mezin nebe jî di heman demê de em di Başûrê Kurdistana giya Pirbaştanan sala 1990 hem li Silêmanî hem li Behtînan dijî îngilîza şer heye bi taybet Silêmanî pir hebû Mele Mistefa Barzanî yekem car bo alîkarî hêzekê mezin nêzîkî 700 pêşmerge derbasî Aliyê Soran dikir ku alîkariya Şemavî Berzenci bike mixabin ew şerê îngilîza pêk hat heta Mele Mistefa xwe bigihîne Şemavî Berzenci hat girtin û çû pir tiştekî balkêş e Şemavî Berzenci wexta vegeriya sala 1943 bi taybet daxwaz dike ku Mele Mistefa li Silêmanî bibîne ew pir gelek yani mîna ku ew 30 sal berî 27 sal berî kiryara Mele Mistefa bo Şemavî Berzencî ku pêş neketiye yani xwastiye alîkarî bike nebûye ew jî yani Şemavî Berzencî name dişîne hemî eşkera û Şêx Ehmed Barzanî re dişîne Şêx Ehmed wî çaxê hêzê fermandarînê teze gencekî ji hatî birayê xwe digre û dişîne tevî pêşmergehan xwe nagihîne dawiya dawî de daxwaz heye lê kiryar nebûye bifikirin yani di hemî rêxistinên me de yan alîkarî çêbûye yan çênebe jî ew niyaz heye ew niyet heye berde bi hevdûra şerkirin ji xwe tune ye aynî tişt 30 sal şûnde em rêze dikin dema Mele Mistefa dest bi serhildanê bike 45 li Iraq li Kurdistana Başûr yani dijî Iraq û Sûriye İngilîzan yekemîn alîkarî Şemavî Berzencî dibîne heta saya Şemavî Berzencî jî li Silêmanî rizgar dibe hevalên hêja dîrok pir giring e dîrokê da anekdotên wisa henin kodên wisa henin eger em wana bi rastî ez texmîn dikim gelek însan va tiştana nizane bo mînak yê Mele Mistefa ji nav Silêmanî derxistiye birayê Şemavî Berzencî ye Mele Şêx Nûreddîn lîstikekî mezin digre kuştina xwe digre dikarin îngilîze ew bikuşin gotina min aynî tişt di navbeyna Bakur û Başûr de jî çêbûye yani hêzên Bakur tekiliya xwe çêkirine bi Şemavî Berzencî û Şêx Ehmed Barzanî û Mele Mistefa wî demê hem îngilîze hem Fransîya hemî Kurdistan dabeş kiribin rê nedidan zixwe di mesela Şêx Seîd Efendî da jî bavê tu jî dixwaze derbasî Başûr be were cem Barzaniyan mixabin îngilîza nayîlin gotina min çi ye 100 sal berê yekîtiya Kurda tunebû lê dijmintiya Kurda jî tunebû rêxistinên Kurd dijminê hev nebûn serokên Kurd dijminê hev nebûn aynî amaç aynî pîrozayî heman pîrozayî hebû lê mixabin ew felsefe jî hebû ew fikir jî hebû lê mixabin hem dewletên mezin Sovyet û Amerîka û Ewropa biryar dabûn Kurdistan parçekiribûn îrade û viyana Kurda têrê nedikir du komûnîkasyona navbeyna wan zayıf bû û sîsîta bî xiyanet daîm çêbûye di hemî serhildanan da yani di Alişêr de jî xiyanet çêbûye di Dêrsim de di şerê Şemavî Berzencî de jî hemî serhildana da xiyanet tiştekî normal e xiyanet hemî mijarên dewleta de heye xiyanet tê çareserkirin lê îro ew gengeşiya ku niha têkirin pir giring e milletê Kurd li ber milletê Kurd astengiya herî mezin rêxistin bixwerin ev gelek mühim e êdî rêxistinên Kurda bûye vê gavê ne ku tenê astengî hêza milletê Kurd ji bo 5-10 sala da dünyayê da guherîn çêbin potansiyelekî nû ava be û milletê Kurd bi felsefeyeke nû xwedî dewletekî netewî be ev şert henin ji bo ku ev nebe niha da bi destê rêxistinên Kurd hêzên Kurda tê xerckirin hevalên hêja ewa pir giring e ji ber çi ji ber ku ev hêzên me ez rêxistinên me sûcdar nakim ez realîtekî dibêjim eger rêxistinên me ji bo
armanca که استراتژی که مزن سرخوابونی شر کربانه herkes جی خدا شر کربا و دجی هف مسئله سرخوابونی دا دجمنتی هف نکربانا من هف تشتد گوت لی ایرو با منک پارتی چی بیه لباشی کردستان شاسوار پارتی نوه تری armanca ki heye یک pere modernizm binavi modernizm yani genç bina akab bijin tamam genç bijin ama beri devlet akab çekin o şişe Kürtçe Irak ve ne بفكرن او انسان yani Kürdistan'a Bakır'da korucu gibi saçtığını yani. Yani korucu evin akı yani korucu castı bezin ya ev eğer derfete bej dakir keravet katin. Hammi korucuyum Bakır'ı eğer henek derfet hebe mesela Bakır her emeki mina Kürdistan başlı çevel Bakırcı hem bizim paralelek çevel dünya bu Paris'e beşvere ev korucu hammi devlete Kürdistan bıxas. Bu xastın. Mesela partiye gidin heyen bizim Goran. Tamam Goran yani beri sale ki daxuyani da partiye ki daxuyani karabsa daxuyani ki sabite. Mesela ez pir şerm dikim ez tişek ver. Mesela ez bejim hevlir bir keve desti düzmini bavim. Yani yeki bavimi kuş diye hevlir girtiye desti ev kurde. Ez nikarim bejim Irak vere hevlir bigre o seroki hevlir bigre bavcı hapsi tu baştırıcı. Evi ez nikarim bejim ez bejim ve kahbettirin, haintirin, pistirin insan ez his bikim. Ez gülek beri xadim baştıra yani. Ew kes ew ku hewlêr girtiye bavê min kuştu beş. Ez ê şer bikim hewlêr bidim girtin paşê hesabê xwe kesî re bibînim. Bijar çi ye ji ber ku wexta kujerê bavê min be jî eger ew Kurd be ew dewletê Kurd çi be mafê min tê de heye. Ez dikarim kujerê bavê xwe jî mehkeme bikim mafê xwe jî bixwazim yan jî herim heyfa xwe bikirim. Lê eger dostê bavê min jî nekî kujerê bavê min dostê bavê min jî hewlêr bide Bexdayê bêdî welatê min çû divê ez evî di gel dijmin hesab bikim ew êdî dijmin e. Li vê derê tiştek din jî pir giring e hevalên hêja. Baş e me got dixwe mijara me de ew bû esil mijara me dewlet. Em dewletekî çawa dixwazin hîna me bîya negotiye. Tu dewletekî çawa dixwazî nebêjî tu nikarî bibî dewlet. Yani tu tiştê herî basît tu dixwazî erebekî bigirî mala xwe de bi zarokê xwe bi her kesî re bi saetan gengeşîtkî erebekî çawa bigirim. Tiştekî basît e. Yani tu kîjan erebe bigirî dikarî dacû ama tu nabêjî ez her erebe dikirim. Na. Tu perê te kêm be jî tu di nav derfetê te zehîf be jî tu li gor derfetê xwe li gor kar û barê xwe rehet bimeşînî erebeyek guncav dikerî. Yan jî kompîterê çi dibe birabe. Yani di vî jiyanê de tu çi tiştekî basît bixwazî ji bo xwe ji ber ku tu tiştekî taybetî ji bo taybetiya xwe ji te re nêzik çi ye? Pirtûkekê bixwînî, bizewî cî, dibistanekê de bixwînî yan jî ticaretekê bikî yan jî karekî bikî yan jî tiştekî bikerî ez çi bikim dibêjî. Lê hevalên me, siyasetmedarên me, serokên me heta niha negotine em modelek wiha bikin dewletê xwe. Qet yekî negotine ne ku ez feqî tenê ji bo em bêjin Mesûd Barzanî nabêjim ez hemî serokên me dibêjim heta niha qet yekî dema ku serxwebûna xwe jî diparastin mesela em bêjin PKK bi salan dikarim serxwebûnê dixwazin. Çawa dewletekî çawa yani te dewletekî mîna Sovyet dixwazî dewletekî mîna Îran dixwazî çi dixwazî yani tu eger milletekî biryara xwe nede ez jiyana xwe çawa bimeşînim ez jiyana xwe vêya şûna bi kîjan awayî ez zarokê xwe çawa bidim xwendin ez zimanê xwe çawa pêşve bixînim ez mijarên ol ê milletê xwe çawa çareser bikim mesela Elewîtî, Sunnîtî, Êzîptî ez vana çawa bikim tolera bikim milletekî hevbeş hevdu hez kire hez bike bi hev re bijî tu van tiştana proje nekî ji xwe tu dewlet nabî yani armanca hebe jî armanca te bê ser û ber e. Wexta karekî merov kir karekî çawa biryar bide. Îja em jî derbas bûne em vêya berdin hadî me proje xwe hazir nekir lê ew proje ket ber destê me ana bawer bikin ji Xwedê hema vêya bêjin bira pirsîne be ez niha li Rojava bim yan ji Başûrê Kurdistanê bim dewlet çê dikim ew hêza min hebe. Çûnkî heye îro heta niha di navbeyna Kurda da mijara Kurda da Kurd û Iraq, Kurd û Sûriye, Kurd û Êrdin mijara dewletbûnê gengeşî nekirine. Ez bawer nakim heta niha yekî YPG'yî
هر اسات را بجه یا گلو ام دولت بن چد بیش پرسیارک بسا نکرنه لقا مريك بجه اخلاق مدى او تشتنه نا وقت تقول اخلاق مدى دولت بن تنه قد سوريا هبه تنبج تو نابي دولت تو چیه تو بجی çawa bifkirim mesela îroyê ez li cihekî pir tiştekî balkêş bû hevalê hêja min otelekê hevalekî te mam hevalek pir hêja xwe dijî rasî be ji bo romana xwe bixebtim lora garsonek hebû xwişkekî delal ji Urfayê Kurdiyek xweş qise dike diçe dibistanekî min got tu çi dixwazî bikim wela goya dixwazim herim dibistanê otelê hîn bim baş e çima gelo belkî ji xwe re otelek vedikim bifikirin yine Almanî nizane tezadiye gencekî dixebite vîzyona wî çiqa mezin e duyê otelê de jî tê hezkirin yanî bernadin ya xebatkerekî baş e û tê hezkirî bi rastî duyê otelê de min dît yani Kurdên me li Ewropa pir tiştê xweş dikin li vê derê ez kek Mihemed jî silav bikim Mihemed Çelik bi rastî otelekî wî xanedan heye yani kurdewarî tiştekî pir taybet e vîzyonekî kurdewarî çêbû tu ticaret bikî tu rewşenbîrî bikî tu şoreşgerî bikî ji ber ku kurdewarî bi rastî tiştekî pîroz e çünkü hatiye tedayîkirin hatiye redkirin tiştekî were redkirin tu wî bidî jiyandin pîroz e şoreşgerî ye bifikire garson yani keçekî xebatkarekî Kurd teze hatiye Ewropa dibêje ez vî dibistanê bixwînim xwe re otelek bikim hak mafê wî ye tiştekî çiqa pîroz e yani çima ji ber ku însan daîm dixwazin serbixwe bişîn çawa dibe tu 30 sal 40 sal şer bike rabe bêje exlaqa me de dewlet bûn tune İbrahim wî çaxê exlaqa te tune çünkü wer nebêje bêje ez dewleteke wiha dixwazim mesela wiha bêje ez ê fehm bikim bêje ez dewletê Kurdistan dixwazim li yên dixwazin bo mîna Sûriye İran Iraq werin bi me re şîrik mîna Ewropa em dewlet bibin yekîtiya Ewropa ez dijînim Kurdistan çêbe başê Sûriye İran Iraq gişkî dixwazin werin yekîtiya rojhilata navî çêkin lê Kurdistan hebe tê de niha yekîtiya Ewropa heye Almanya tê de heye Fransa tê de her dewlet dewleta xwe heye ama ême wer nabêjin em dewlet naxwazin bêjin ez dewlet naxwazim çi ye zanî hevalên hêja yani ez cilûberg naxwazim ez tazî dikarim bigerim ez ziman naxwazim ez zewac naxwazim ez zarokê xwe terbiye bikim nekim mühim nîne girîng nîne dîroka min girîng hen dewlet nexwastin wext em serbiya felsefe bikin bi rastî orta heriyê de dibîne însan yek jî ji xwe tu êdî nikarî bikî tu bi 50,000 pêşmerge jî bi şervan jî bidî hemî tenê xerckirin e tu milletê xwe xerc dikî ya din ji wî jî xirabtir e qene bi ev dibêje bîrdoziya min wisa ye hadî belkî înşallah bîrdoziya te pêşarûda tiştek din çê dike yeneke tu çi dikî mesela niha em ser yenekê bifikirin paşê em dor were pedeke jî yeneke alîkî de bûye du beş yek işte Talibanistan çûn bi rastî xıyanetek kirin xıyanetek kirêt yani 66 jî dan ji bîr kirin yani 16 ya 16 Oktober rehmet da ber 66 hinek heval hinek ji dibêjin xıyanet ne êdî xıyanet çi ez jî nizanim ji xwe gengeşî ew e pêşî xıyanet ji were gengeşî kirin niha tu dibêjî yani tu navê te Kurdistan e niştimane nizam çiye temam tu dibêjî berê dibêjî ev xıyanet e beşekî yenekê jî dibêje xıyanet e tu vî re berdewam dikî ya da pirsgirêk heke ye hûn bi hev re dikin çavê ji xwe ew sinifa siyaset ê yenekê em bixabin ew kalîtî siyasetekî kalîtî hebû yani em bêjin işte Demeke Kusret işte Hesen Küstanî Mam Celal û em bêjin Mele Bextiyar ama ev sinif êdî desthilatîrê wî tune ya yenekê de ev sinif tune yani ev sinifa kadroya ku şoreş kiriye di şoreşê de cî girtiye ev tune pênc henin navê wan nav yek sal du sala da em bihîstin hemî ji Talibanînin ew genç kînin çînin çetenin mafyanin em kes nizanin tenê rûtbe wan heye rûtbe li başûrê Kurdistanê pir e tu dikarî kîjan rûtbe dixwarî bikî û tîpa wan jî bi rastî ecêb e yani aliyê siyaset sıfır in aliyê ziman sıfır in her tişt sıfır tenê silahê wan heye û dest niha ev bi serê xwe pirsgirêkek mezin e yani eger bajarê Silêmanî
جی عالیه لاهور وره برن عالیه آراس وره برن جانجی ام بجنو چته ایدم پاول براستی مرو سلیمانی yani geri dayne ser masayın fikre çavadı be yani Ali Munduzan'ın birastiyim yani Kurdistan hem da başına kırıcı bu me Kurdistan hem yeke li Kurdistan'a başlığı taybet yeke yani tevgere ne teviyeti yani hem bizim Müslüman perveri zedetir Ali'yi behtinan parkurte Ali'yi sorancı aynı ne perveri heli heneki bir dozu yani tabi heneki dağır kerajdı heli براستی شورشگری مزن جه yani şoreşkeri mezin çekirin meru yani em dikarin bejin şoreşkeri olsa çekirin ki amana dikarin vak seroki netevi bibinin yani Leyla Kasım nabeji Mamiriş nabeji Hasan Köstani nabeji bir sedan kahraman o mezin yani şoreşker o Kurdistani yani zuha Basya çekirin nekirin evine karışıkandın tamam heza Basya dınav Liberku Aliye soranda zedetir entelektüelizm hebu revşenbiri siyaset hebu evci bixwendina Iraklı Bağdayı peşketi bu işte cesayetiye İbrahim Ahmet wana gişkî dewr be tenê cesayetiya wan na yani komünîst hebûn hinekî revşenbîr nivîskar hemî li Bağdayê bûn lê herçi qas dagirker fikrê basîzm dixe jî têda şoreşkerî jî hebû ew şoreşker şeref û em bêjin siyaneta milletê Kurd parastin û canê xwe feda kirin em wexta wana dibêjin em dabeşkirin nakin her bajar taybetiya xwe heye yani em bêjin varto şeklekî din li tevperwere nisêbîn şeklekî din hekarî şeklekî din ev ji hev cûda nînin lê ew taybetiyên wan jî di tevgera milletê Kurd de zenginiyek ava dike li ser ziman kultur çand her tişte îja niha gotina min ev e çawa dibe yek rêxistineke ji Silêmanî û dernekeve ez serxwebûnê dixwazim sûceye em bêjin çar rêxistin bêje ez naxwazim yek rêxistin tiştekî pir balkêş e tenê zerdeştiyan û selefiyan dixwastin tiştekî pir ecêb e eva pir balkêş e tenê selefiyê li Silêmanî sedeyekî derket referandumê da destek da û yekî jî hat kuştin pir tiştekî ecêb e li Silêmanî hat kuştin û yek jî zerdeştiyan gotin em serxwebûnê dixwazin dewletê dixwazin çima selefî û zayıf e û selefiyê Kurd û zerdeştî li Silêmanî gotin çima êdin negotin mesela hemî bi hev re îtifaqek çêkirin dijî referandumê çima dema wî nîne baş e tu dem bêje kîjan dem dixwazî bêje dema wî eger pirs bikî Newşîrvan Mistefa berî salan dixwaz berî salan rex nedikir çima Mesûd Barzanî referandum çê nake çima serxwebûnî sed û çil madde nizam çêkir mesele çi ye xîrata netewî tiştekî pir taybet e xîrata netewî ew e ji bo ku ez li ber dewletê din nebim kole tenezzül li gel hezbekî Kurd dikim min berî niha jî nivîsîbû di navbeyna li Tirkiyê navbeyna Kezim Karebekir û Mustefa Kemal de Mustefa Kemal wexta dewlet çê dikir tenê bû hêza wî tune bû yekem car Kazım Karebekir Osmaniyan emir dabû got bu ew destê girê de ji me re bişîne Kazım Karebekir dijî padîşahî îsyan kir rûtbeyê xwe qelişand avêt Mustefa Kemal got ez emrê te dame were tu çi bike ez alîkariyê te bikim û bi sedan eşîrên Kurd ji alî Kazım Karebekir hat rêxistinkirin û xizmeta Mustefa Kemal de xelk wisa ye çünkü eva felsefeyek e îja niha em bêjin erê ji bo me felsefeyekî pir mezin lazim e hevalî nêja ez pêşerojî texmîn dikim ev rêxistin bi vîya wayî êdî nikarin bimeşînin aniha jî nemeşînin ez bêjme we ana periyênekê nebe ez jî qwehtirim perê em bêjin yani ew bütçeya partiya tune be di roja li belav dibin lê însanê mîna min welatparêz netewperwer dilsoz hemî Kurdistan in di mala xwe de tenê birçîne bimirin jî ew netewperweriya wan namire tenê pirsgirêk ew ê çax berin cem ew were baweriyekî min mezin heye çima hevalî nêja hemin potansiyela me heye û ev potansiyela ew were bikaranîn jî em ê di ser û şûnê servêya ji tiştekî taybet çê bikin lê min dixwast tiştekî din bêjim paşê vî bername xwe em xilas bikin hevalê nêja welatê me êdî dagirkerî nîne beşekî hatiye dagirkirin beşekî destî me daye eger
ام دولت خو بخوازن ام بن دولت اگر ام نبون دولت هم بزانن کو خلق نه ما بخود دولت خو بسکراندن دویا داشت بینچ پارتی یک سر مسئول PKK گوران یعنی که پارتی حزب اسلامی و ناوی چیه پارتی اکدن سوقا پریوگزی دم خدا علی عراقی پرورده کردن پارتی جدی نه تشتکی کلوب مینا کلوبه سوقا و گنجکی عجیبه لیل وی داری پارتی دموکراتی کردستان حکومت کردستان یعنی او هیزن که سرخوابنی تخوازه işte برنامه پیشمه سروان است چی بکم تایبت اوه پر دبینین گرینگ شکینگ نبی شکل رخنین گرینگ سروانجی گرونه کرد و از کم جبر چی جبر کو او پتانسیل دستی وان دایه یک پتانسیل چی آلی آبوری پتانسیل چی آلی ریخستنی دولتک دست ده حکومتک دور بریم بی به هزاران ماموسته به هزاران پروفسور به هزاران فرماندار به هزاران روزنامه‌وان به هزاران نویسکار دست ده تو اینا من نچاردینی از ببین نچاری آخواه رین دولت بونید گرم والا ترا یک اددو تلویزیون مدیا او تشتانم همه هزات هیه جبو دولته کی چه لازمه پارتی دموکراتی کردستان بارزانیان و حکومت همی هن و خودی وانز مزنتر جیب که لی اگر درفت دستی طرف نبه bir dozyate hebe yani revşe medabi revşe insanı mina medabi bir dozyate heye hezate heye bavariyete heye li derfet tune çi be jiber ku derfet tuneye hevalî nejat zindiya da kanûnek heye zindî ti cara mirinê pêşwazî dikin lê qebûl nakin ew kesê ku mirinê pêşwazî kiriye bi dilê xwe tere mirinê jî dema mirin hat ji bo ku nemire her tişt dike ji ber ku tekoşîna nemirinê yasaya wî xwezayî ye tekoşîna nemirinê ji bo serdestî û serbixwetiya însan e û millet ji bo ku nemire serxwebûna xwe diparêze eger serxwebûna xwe neparêze ew millet bi zorê dişardan ji derve nayê kuştin nayê tunekirin lê eger serxwebûna xwe bi destê xwe bi dilê xwe biterkîne ew dibire bona wî xeteriyek mezin e ew qas hêza me heye xeteriyek mezin heye îja nava Partî Demokratîk Kurdistan em bijin Rêbaza Barzanî û hikûmeta Kurdistanê de pirsgirêkek mezin heye ew pirsgirêk çi ye belê dewlet dixwazin gelek gava bitine xizmetî mezinkirine lê îro ji ber ku di nav xwe de em bijin pêşkeftinekî tevgerekî xwe nûkirin xwe guhertin xwe li gor reşê dunyayê jî nû ve çêkirin û li hember van rêxistinên ku dijî serxwebûnê ew bîrdoziya wan ew em bijin komploya wan ew tiştî wan xwe li gor wî ayarkirin perwerde fikir hizir evana nû nekîn dirizîn rezîn çi ye em di zimanê aborî de jî re dibêjin gendelî gendelî çi ye gendelî te dikuje berê Kurdistan ew ê Partî Demokratîk Kurdistan bikuje li vê derê nabêjim gendelî tenê Partî Demokratîk Kurdistan de heye naxêr ez baş dizanim li Silêmanî ew gendeliyek li Silêmanî heye dunyayê de qeciyektir lê ez nikarim wan rexne bikim çûnkî ew ji xwe aniha neyarin ji bo min yani rewşa wan wisa ye mixabin ez ne şexsîkî duşmanê kesî nînim lê ji bo min kê welatê min yek xizmeta dagirkera bike du ew axa ku hatiye rizgarkirin ewî careke teslîmê îlhaqê dagirkera bike ji bo min neyar e ew êdî ez bi wî re heman asîmanê heman avê heman nanê naxwim na mimkün nîne ez wek Mazlûm Doğan dibêje bi wî re gengeşî jî nakim ji bo min ew kesî ku serxwebûna min red dike dagirkerek bêçek e dagirker çek bêçek ferq nake ez helbesta xwe li hember dagirker çawa dikirim biraz wê dikirim ha eger ew fikrê xwe bigerîne bêje naxîr ez dijî serxwebûnê nînim lê ez serxwebûnekî wiha dixwazim bêje ez gengeşî dikim lê bêje ez dijî serxwebûnê me sedemê bêje yek sedem nikare cem min qise bike duyem de ew tune dibe ez tune dibim yan jî lê ew ê ku serxwebûnê dixwaze ez nikarim pêstra wan berdim
او هم دوستی منن هم جی رخنه هری مزن او حق دکن بو مناق لوی داری یا پیش ما پر گرینگه هینا دو هندری مدا درد بیه هندری مدا درد کی مزن بیه بشروز انشالله تره دنگim نشه بچروزه کی جبر چه حوالی نجام هز her tiştine hez ji bo demkiye ji bo demekî tu hez şedikî bo mînak tu merzelek dikolî ji te re hêz lazim e dikolî ama piştî kolandinê ji te re hêz lazim nîne ji te re sistem lazim e dîn lazim e dua lazim e girî lazim e û psîkolojî lazim e her tişt hêz nîne tu xaniyek çê dikî wisa ye her tişt hêz nîne hêz de dest pê kirin ê tu caran hêza te dikare ji te re estengî be ez bi xwe jî dibêjim eger hinekî Aliye Aborî da hêza Partî Demokratîk Kurdistan yan jî hikûmet zayıf be ya ew qas zêde pere nebiya belkî îro bin dewlet jî ji ber ku ez vê çawa zanim dewrîberê me de milyarder henin lê ew milyarder hemîn armanca xwe siyasî terikandin hevalê min ê berê bû hemî bi perenin ew tiştê ku me pêşeroja dixwastin kuwarekî derxînin pirtûkekî derxînin em seminerekî tiştekî zanistî çêkin ji ber ku perê me tune bû lê me disa çê dikir di qehwexaneyekî da di mala kesekî da tûyî birçî her çi qas me armanca xwe çê dikir bi salan me pêşkeftinek mezinê siyasetê kir lê ew însanana paş bi rêyekî bûn xwedî pere ew derfetên ku me dixwast 10 car 100 car mezinê wan derfetî wan heye lê ew însan heliyan çûn xilas bûn yani pere tenê siyaset pere yani em dikarin pereyekî biçûk dikare ji bo serxwebûnê rê veke pereyekî mezin dikare serxwebûna te bin pê bikire çawa ku Mustafa Kemal jê pirs dikin dibêjin ya işte tu serxwebûnê dixwazî belê miletê te belê em dixwazin pere tune dibe ew detaye em ê bibînin eger me serxwebûna xwe biryar da em ê bibînin ji bo wî aniha dibêjim û dilê bernameyekî din de bi taybet ser vî mijarê ez ê gengeşî bikim yani ew ê ku serxwebûnê dixwazin çima erka xwe pêk nayînin ew neînana wî çi ye dawiya wî ew çi be yani dewleta Kurdistan di ber te de ye belê zehmetî jî heye lê îmkan heye yani derfet heye pêşerû de ew mezintir çêbe eger tu xwe amade nekî tu çawa bike wî rewşekî xirab belkî ew rêxistinê ku tu xiyanet dibêjî ji wan jî xirabtir ji ber ku te erkekî mezin girtiye ser pişta xwe tu divê per 100 cara 200 cara 300 cara ji wan zêdetir bi disîplîn bi sîstemekî mezin û bi baweriyekî mezin bi motivasyonekî mezin milletê xwe bibî dewletê eger te nebir ew rizîn te ji wan zêdetir jî bike tunekirin ji ber ku rêya te rast e rêbaza te narast e ew ji xwe têk çûye em ê carek din vê axaftina de me nekarin bersiv bidin yek modela dewleta xwe em gengeşî bikin bi rastî di Kurdistanê de dewletekî çawa lazim e ev gelek giring û niha jî em gelek bikin aliyê felsefî de aliyê aborî sosyolojî û psîkolojî de û aliyê çandî de jî ziman de jî em ê vê bikin ê di bi taybet hikûmeta Kurdistanê çi divê bike çi nekir çima nekir û heminek ser Kerkûk jî bisekinin mijara Kerkûk çibû em ê careke din evî wek ezmûn jê derxînin û pêşeroj da perwerde sosyalîzasyon medya û zimanê Kurdî erkên hikûmeta Kurdistanê ev in bimînin xweşê de û her Kurdek dilsoz ti cara hêviya xwe tune nekin wek Mevlana dibêje ew dema herî tarî nêzîktirîn dema berbangê ye bimînin xweşê de çavê me maş dikim.